Roja xêr gelê temaşevanê me hêja bê programa hevpevîn em pêşberî we ne. Ji Ermenistanê silafê me yê şîrin germ we re. Îro mêvanê me ne hezkirî Şîrînê Sinco, romanê Feyzo. Ap û birazya min ser çava re hatine. Çawan in baş in? Baş in, baş in Şîrîn can. Roma can tu jî baş î? Ez zaf razî me wextê hûn hatine programa me. Ber ziyaretê programa hevpevînê roman jî dîsa sportsman birakê min jî dîsa helbestvan şêra lê dike. Kerem ka tu xwe bide naskirinê. Ez Şîrin, Şîrînê Sinco, eslê xwe de Bendûrî. Me re dibêjin lawikê Sinco ya. Ez xaxa neviyê esker, eskerê Temo. Dimînim gundê Arêvîkê. Ez ji dayikê bûme tîva 1970 niha dîsa ji gundê Arêvîkê. Ez îro gele şa me wekî ez mêvanê Lalişa Laliş TV'yê me. Ez gele şa me wekî îro reme reyê Apê Mîrze be. Apê Mîrze wekî şoleke aha kir bona milet, milet da naskirinê, milet pêş da bir. Apê Mîrze îro rast e şixula xwe kir çû Xwedê mirazê kurî bike. Divê giya ser koka xwe şîn dibe Rizgan can. Îro jî îro jî şikir kurî wî hene, kurê wî pirsa bavê xwe, şixula bavê xwe, kirina bavê xwe pêş de dibin. Ez jî îro gele şa me tevî birazê xwe wekî bûme mêvanê Laliş TV'yê, mêvanê birakî mîna te. Saetê re ser çava rotme. Şîrînê bira te kengê va te dest pê kir, helbest lê kir, şêr lê kir, dîrok te lê kir, tişt hem te lê Min kir? zanî çi ewa ne tiştê hînbûnê nîne. Ewa tê iş xûna benda. Ha, nava we de yanî Hebî erê remetiyê bavê min jî xwendiye. Dayîna Xwedê hîn Dayîna nebû, Xwedê dayîna erê. Xwedê. Dayîna Xwedê hemû tişt bê dayîna Xwedê Rast dibe. e, rast e. Min 12 saliyê de kîno nikara hanvil bûme fîlm. Me fîlm derxistiye gundê Abaranê. Tevî miletê me tê de Ermenî tenê hebûye. Navê wê fîlmê çi ye? Navê wê fîlmê Feqê Teyra dibêjinê. Navê fîlmê Feqê Teyra ye. Kîno xaxa jî hatiye derxistinê ser Çêxaspanûçina me Êzdiya û ya Ermeniya. Ser wê yekê hatiye derxistinê. Qirkirina Êzdiya û Ermeniya. Bona wê yekê hatiye derxistinê. Me ew fîlm derxistiye, ew fîlm jî heye înternetê de. Te dî ew hatibûn derxistin jî Rizganê bira yê Gêrmanyayê bûn. Îja te sa pê nasa pê ewa min jî dîtin. Birin me tawana fîlm derxist. Wî corek. Baş e Şîrîn can, wextê nav miletê me de camêrê mîna te hene, ez gele şa me. Her tişt fîlm be, sport be, kulam be em gerîb miletê xwe Bine naskirinê. Pê wî tiştî tê naskirinê, her tişt pê wî tiştî pêşin e. Pêşin Xwedê saetê bide te. Xwedê bê wan bike. Şîrîn can hem hinek besa te û ev helbestê te û şêr te lê kiriye, te got min kulam jî erê. Kulam jî lê dikî. Ez kulama jî dinivîsim. Besek seba wî tiştî jî. Ez xaxa kulama jî dinivîsim. Bêjim mesela jî dinivîsim. Em bêjin binê îro hene ez tiştekî baş qe nabêjim. Hene merî wekî em bêjin giliyê gotî divêjin. Me gele merî hene giliyê gotî, helbestê gotî xaxa dîsa divêjin. Lê cem min em bêjin ez wan helbestê gotî navêjim. Ez çi derdixim? Ez xwe derdixim. Pê xwe, nivîskara xwe. Û em bêjin ez wisa derdixim. Paşê dîna xwe dimê wekî camêrekî ev gilî negotive, soz mesel ez jî gilî pey re bêjim, bi sene sibê bêje ez ençe gotinê min dibêje yan na. Ez hez dikim gilî jî giliyên ve, nivîsar jî nivîsaran be, gotin jî gotina min be. Bi kerema te, bi kerem kerem ke tu hema bendekî yan çend ew me re bêje bira temaşevanê me bibên. Binê min nivîsiye bira. Min bexşîn. Min nivîsiye em bêjin. Ça şîret. Seba şîret. Seba şîret. Seba giliyê şîret kirinê em bêjin şîret ez bêjin nek tîro meriya rûştme şîret dikim na em bêjin gilî xaxa şîret in. Tiştê taybet divêjî tiştê taybet erê. Cudayî kerem ke. Divê loma serê tine neke. Şîret giliya wî neke. Çi dixwazî bike serê tine ya xwe dike. Wekî dixwazî hevalê xwe kêleka xwe xweyîkî. Gerî pêş da tu xwe rast xweyîkî. Wekî te serî da qelpiyê tên dakî hevaltiyê. Barê aqila timê qûç e. Dinya sava bêheşa timê pûç e. Dar çiqa bilind dibe, belg û rezê wê rind dibe. Bende çiqa mezin dibe, kul û derd lê zaf dibe. Saetê bide te gelek baş bû. Şîrîn can. Eva te çiqa wedî da te lê kiriye? Eva min lez ketina min tune bîye. Lez neketime. Min eva lê kiriye Rizganê bira. Eva dî du meh ye. Du meh ye. Em bêjin min dikar bû gelek gilî valî wek em bêjin çam bêja got xwe re gilî milî qere de haja ca min re top ser hev kira bigota. Na min gilî isa gotine wekî em bijin ser her gilîkî merî dişmîş be dişmîş be gele eweyî gilî wî gelek gilî ne rast in. Baş e erê baş e şîrîn. Binê sava hevalkê wekî dixwazî hevalê xwe kêleka xwe xwekî kerî tu xwe rast xwekî wekî te serî da qelpê ew çi tê hesab wekî tu te tev hevalê xwe ne rast bûyî Ne pak bûyî, sava qelpê te tewî heval tî kir, tê sedsale bûyî hevalî min dakî. Yekî tu xwe rast xwe kî, ew hevalê heta hetê kêleka te bimîne te re bi heval jî bira jî. Rast e. Xwedê saetê bide te. Xwedê min bê serê we. Bira fikrê te, dilê te, tiştê hemsa tiştê baş bê dilê te, fikrê te, wextê tu jî tiştê baş binivîsî û cemeta xwe bidî naskirinê pê pê wan şîreta, pê wan gilîgotina. Tu pêşkêşî temaşevanê me hêja kî. Şîrînê bira te got min ez kulama jî lê dikim dinivîsim. Hey çi kulam te lê kiriye heye ew kulama? Na. Te binê min naka înternetê de du kulamên min hene. Yek ya Reme Mirî Hazira be, Reme Rê Kerem Siloyan be. Yek kulama Kerem Siloyan e, wekî min xaxa ew kulam min nivîsiye de kişandiye du meh e. Tê hesaba rast du meh e 13 roj. Min yek ewa nivîsiye. Yek jî kulamek nivîsiye ya keskesora baranê. Em bêjin ewa jî ça sava hiskirinê. Aya Kerem Siloyan hatiye gotinê ew? Înternetê de heye hatiye gotinê. Ewa hûn min nivîsiye ez xaxa jî dibêjim. Ew ez xaxa dibêjim. Min nivîsiye ez jî dibêjim. Baş e. Ya keskesora baranê jî min nivîsiye ez dibêjim. Ez kulamê xwe em bêjin nadim kesek bêje em bêjin. Ez xwe xwe dinivîsim ez xwe xwe jî dibêjim. Gelek baş e. Li kesk û sor baranê disa te kiriye? Ewa ji min lê kiriye. Keske sora baranê binê em bêjin çay baran tê pey baranê re keske sor dertê ne. Em dikarin bendekî sera kul hema bendekî lêkirina te tu bêjî temaşevanê me hêja re. Hema bendekî biçûk hema ça tu dilê te re. Wekî dixwazim çi bêjim. Erê hema bendekî. Keske sora baranê tu yî gula biharê tu şîn bûyî ser dilê min dikim nakim dernayê ez gelekî bêhal im derdê te de dinalim bêje gunê min kîjan e hizkin sava dilan e bende ne gunekar e wekî dilî wî hiz dike hizkirin sava dilan e. Em bêjin her gilîk, em bêjin min pêş da nivîsiye paşê, em bêjin min girtiye, avîtiye, ça divê ki îşkaniye ser hev wekî em bêjin giliyê min de manî tune bin, manî kî nikarin tê de bigirin. Saetê te xweş be. Xwedê saetê bide te. Şîrînê bira ne tu dibêjî em hîn nebûme dayîna Xwedê ez. Sanî ne tê bexşîn. Şikolê hîn bûme. Na seba bilxê bilxa zarê te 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 hîn bûnê. Na. Çima lê na. Em ji çûne şikolê. Her keçikim jî avartel kirine, xilas kirine erê. Lê em ji wekî xwendina başqe devre herin înstîtûta kam çi ye. Tu temi qaylê wextê ev dayîna xadê û zarê te hîn bûna Binê her tişt bi wî tiştî pirsê me rizgar dibe. Min nivîskareke min jî hebû. Aqasî, aqasî bîra min çûye. Em bêjin nîvê wê bîra min de de dî wekî. Normal e, normal e. Erê. Ûra tenê ew nivîskara min tê bîra min. Çaxê divê bendî adem tu bizan be defter xwendin gelek kar e. Bendî adem çi ye? Bende ne. Adem jî yê va erê. Jor em bijin hatiye. Bendî Adem ew e bende. Bendî Adem tu bizan be. Defter xwendin gelek xwe re. Defter xwendin gelek tiştekî rind e. Ewa zanibûna me benda ye. Ewa em pê wê pêş de diçin. Em ji dinyayê, ji cimatê, ji mervtayê em bê xwendin baş dimînin. Avê saetê bide te şîrinê bira. Saetê bide we jî rizganê bira. Ez jî dixwazim sava xwendinê jî Di giliya bêjim îro binê xwendin gelek tiştekî rind e. Nivîsar gelek tiştekî rind e. Berê berê ku digotin xwendin dînê me re gune ye. Çima digotin gune? Ewa em bêjin gotin edî yê gotiye gotiye bira gune jî wî pê xwastinê helbet xwestiye çavê milet pê wê yekê dade rizgane bira. Lê îro xwendin gelek tiştekî rind e. Îro ez yalê xwe de teaqet dikim bira a zarê me êzdiya gijî xwendina devra ya wana hebe. Pêştirî îşkolê çimîka wekî em bê Yanî ya derva yanî hama sarana. Înstîtûte hama sarane ewa îşkol cihê xwe lê ew yek cihê xwe. Îro em bê xwendin bê xwendin mame lema jî em Çavê pey miletê xwendî mane. Lê yekî xwendina me berê berê de hebiya, hebiya. Îro dehe tiştê me zêde biya. Û wekî îro gelek naşînin zarê qîzînî manava. Naşîne devre xwendinê. Ewa te re bêjim ewa zaf jî tê ji kumreşiya benda. Divê ça soz mesel qîza min rave xake here Rûmê sozmesel xwendinê bike, nizam çi bike, devra kêleka em bêjin kurê filan qesir rûnê tev de o berê de min nava miletê me de hediye hatiye heta îro. Tu ça difikirî vê yekê? Ez vê yekê difikirim zanî ça ya lapa rast xwendin bira zar here bixwe. Wekî binê îro em me xwe paş hiştiye. Lê bira zarê me paş nemînin. Îro binê rame rê apê Mîrze be, rame mirî hazira be. Îro çi qat tiştek rind e ne? Te çend erba te jî hagotin te, xwişkek tev te hebûye, hatiye maqûlî, kiliyê serax, kiliyê aqil, pirs daye cimatê ne, ew jî xwendinek e. Ev jî îro ew jî xwendinek e, rast e ne? Pêşek e, milet dide naskirinê, lê wekî her em bijin zar here devra bixwîne, ewa diha rind e, diha wê bizan be. Wê ewa xwendî dikare hezar hev camêrê nexwendî pêş de bibe. Yek me pê yekê. Yek me pê yekê. Xwedê min bê we neke. Şîrinê bira te seba Kerem Siloyan got. Bi xwe jî seba me cangorî ketiye. Ez reme Reme rê kerem be. Dixwazim ev cangorî me çiqas emir ketine. Te got min dîsa lê kiriye. Erê. Kulama Kerem Siloyan ez ê bêjim. Ez ê kulama Kerem Siloyan Rizgan Can. Min reme rê kerem be. Îro şervanê me bîye sava nek tu tenê mile sava vî erdî vî xalî sava me gişka çûye serê xwe de. Îro min nivîsiye jî ew kulam înternetê de jî heye. Miletê me de jî gelek geleka sava wê kulavbûnê razîbûna xwe jî dane. Xwedê min razî wan jî bike. Wekî dixwazî ez ê di çend benda gişkîna çend benda pêşkêşî Înternetê de ye Şîrin Şîrin Înternetê de dinivîsî Şîrin Aloyan kulama Kerem Siloyan jî tune ya kes kes û Temaşevanê me hêja wê bibin wê lêkin ew kulama jî wê bibin. Kerem te na seba Xwedê keremê bike. Em şevekê xewê dabûn Gule barî ji ezmana Kerem bû nava şêr da Ewî şer kir mîna şêran Ew mêrxas bû kurê ziyan Erdê sar min re bû nevîne Gele hêsir ser barîne. Axîn kete gele dila emrê min ma nîvê rê da. Hadê saetê bide te. Gelek baş, gelek dengekî xweş. Ez îro jî îro jî dixebitim kulameke Rame rê apê Mîrze be bira mikanî û cinet be. Ez dixwazim kulamek jî bona apê Mîrzê rahmetî binivîsim pêşkêşî erê ez ê na edî ez ê teze dest pê kim sava rahmetiyê apê Mîrze kulameke maqûlî kulameke baş pêşkêşî rahmetiyê apê Mîrze kim. Apê Mîrze hêjra bû hêja ye ewî sava miletiyê Aqa tişt kiriye wekî îro miletê me, miletê me borcdar e bona wî çiqa tiştê baş heye bike. Ez ê kulama Apê Mirze jî binivîsim vir mehekî şinda, vir mehekî şinda kulamê hazir be ez ê pêşkêşî rametiyê Apê Mirze kim. Rama mirê te be, em ê hîviyê bin, xwe bi saetê bide te. Kudum bê we neke. Bira ha timê şixulê te baş be tu jî tiştê baş tiştê rind binivîsî seba miletê êzdî. Belê temaşevanê me hêja niha jî em ê ap û birazya roman şîrin em ê niha jî derbazî sportsmênekî baş sportsmênekî cudayî dersdar mamoste romanê bira roman can Tu xwe bide naskirinê birayê min. Roman kî ye? Navê min Roman e. Ez kurê Feyzo me. Neviyê Semendê Silo me. Tu jî Arêvîkê dimînî? Ez jî dimînime gundê Arêvîkê. Bereke xwe da bendûrî me. Dibêjine me lawikê Sincoyê çê ji apê min got, Ez sportê de me dî 15 sal e. Çê pêşî hebûne min diroşa milet bilind kiriye. Beyreqa te bilind kiriye. Bilind kiriye. Kurskê de biye mirtsûma me biriye. Fira Ermenistanê jî min bilind kiriye. Niha jî zana min heye ez şagirtê min hene. Dîsa xortê êzdiya tê de hene. Pêşde çûyîna wan a rind e. Ez jî kêleka wan im. Pêşde divim. Niha tu dîsa tu ser xwe dixebitî wextê? Erê çi dixebitim. Mirtsûma min dîsa heye. Kengî ye? Havînê ye. Havînê. Ez niha dixebitim wekî dîsa di roja êzdiya bilind kim miletê me serfinyaz be bira jî. Te re serkeftin dixwazim. Saetê bide we. Xebateke baş. Niha îro jî ber ziyaretê ha em rûştine bira bira qewata ziyaret te re qewar qewat bide xwedê saetê bide te. Xwedê saetê bide we jî ziyaret piştevanî me gişka. Roman can tu hema tenê gund a sportê ve dersê didî zara? Erê niha gund a ji kêlekê jî gundê kêlekê jî gayz dikin badê me tune ez ancix ser zarê xwe dixeftim heta 50 şagirtê min in em teze niha zalê çêdikin. Sportê Erê sportê wekî zarê êzdiya pêş de bidin. Em bijin sportê çêdikin Ermenî çêdikin yan? Ermenî çêdikin. Seba miletê me çend çiqa şagirtê me hene hîn dibin? Cem min niha heta 25 şagirtê me êzdiya ne. Na wan de hene pêşketin wextê? Erê cê pêşê hene girtine zarê êzdiya. Nava Ermeniya de cê pêşê girtine. Rind nêzîk dibin rind. Erê. Wisa jî bimîne baş e. Gundê Başqeyê de dersan e dê tenê gundê Arêvîkê. Na ez naxaxa du ciya dişime sportê hîn dibim. Yek şeherê Îçmiyatînê ye, yek jî gundê me de ye. Trînerê min yê gund ye. Niha ez jî cem wî dersa dime zar im. Niha ez dişime Îçmiyatînê hîn dibim. Hemû tişt baş e, ser xwe dixebitim wekî havînê mirtsûma min heye. Çê pêşî hildim. Ser wî re dixebitim. Xwedê saetê bide te Roman can. Gelek baş e, gelek cuda ye. Tişta wextê miletê me trîner in. Hema taybetî zarê miletê êzdî jî cem hîn dibin. Îro apê Mîrze bîna pirakî orta milet de sekinî bû îro me giyan de hev. Nehişt wekî nexşê kal û bavê me here ninda bin. Îro em gele razîbûna xwe dine apê Mîrze, kurê apê Mîrze. Wekî aqa tişt seba milet kirin, ked û hebûn rokirin. Ziyaret ser navê Tawusî Melek Ermenistanê ava kirin. Îro destê me digihîje ziyareta me. Em tên serê xwe ber dadinin. Em yê ewil rema apê Mîrze re dixwazin. Bira mikanê wî cenetî be, rayê wî nava nûra şîxadî de be. Apê Mîrze îro gele tiştekî mezin seba milet kir. Yê zane zane, yê nizane jî nizane. Îro bira Tawisî Melek piştovanî zarê wî be jî, kurê wî be jî wekî nayêlin eva tişta ha bimîne. Dîsa pêş de dibin. Miletê me pêş de diçe. Xwedê saetê jî bide we wekî hûn nava milet de digerin. Laliş TV îro neynîka milet e. Îro nîşan dike. Îro eyan dike dinyê wekî heye êzî, heye dînê êzdiya wekî hê nemirî ne, hene ser dinyayê ne. Eyan dike. Gele şixula we gele şixuleke baş e. Bila Xwedayê min we re zaf hesav neke. Mezinên nav me hêdî hêdî diçin, em cihal dimînin, em gotî dînê xwe xweyî kin. Îro meseleke êzdîya ye divê ez dînê êzdîtayê xweyî dikim. Ew wisa nîne. Îro sirra dînê me me xweyî dike, nek em dîn xweyî dikin. Ewa hemû cihal borcdar in bizanbin. Çimik îro dînê me cure cure digihîje merivan. Erê ser dînar re ne. Îro Tawusî melekê min melekê meleka ye. Bira Tawusî melekê min bide xatira 1001 navê xwe, bide xatira dîwana xwe, xatira pêxemberê xwe. Bira cihalê ji dînê Şerfedîn çûne. Bira Tawusî melek bîne ser sirya qencê, ser riya rast bîne. Bira vegerin. Yê bûne xaçbarêz, yê bûne yêgovîst, yê bûne mehemedîst. Bira gijî vegerin çimik dînê me ser dîna re ne. Melekê me ser meleka re ne. Îro destê me ser hemû desta re ne. Wek gele cihal, gele êzdî tê dernaxin, ez paşê wê dereng be. Ev saetê bira te romanê bira gelek baş, gelek cudayî roman. Romanê bira em niha derbazî sportê bin. Bira xwe di saetê bide te te sala dînê şehadetiya êzdî ya jî got gelek baş. Tu sportî, sporta mijûr dibî. Tu sportê çend salî da tu çûyî sportê? Ez sportê isa heft salê de çûme du sê sala isa ça min rind guh pê nekiriye. Lê dehe salê de dî çûme di ciya rojê di ciya ez diçûm hîn dibûm ser xwe dixebitîm. Idî ez niha 24 salî me, 14 sal ez sportê de me. Şikir mala xwe de pêş de çûyîn heye hêdî hêdî ye lê şikir wekî heye. Bira hêdî hêdî be lê heye. Ku rêzdiya. Îro şervanê me êzdî jî hene. Yê rînga de digirin. Malxas jî heye baksyor. Baş e, baş e. Mişa Aloyan jî heye. Roman Kalaşyan jî heye dîsa hevalê min ê nasî lapî nêzîk e. Îro em jî ça dikarin navê dînê xwe em navêjin. Lê çiqa dikarin bilind dikin. Ça heye em wisa xwayî dikin. Lê hinekî em bilind kin ew jî rast e. Heye tişta wextê te dixwast nava sportê de hebe û tune em ji miletê êzdî wextê ser wî tiştî bisene. Bêjim. Sport gelekî tiştekî rind e. Seva milet. Zanî seva çi rizika me bira. Îro nahêlin. Îro wekî welatê me, erdê me, me hestandine, me zeft kirine îro em bê erd in. Nayê ça nehêlin ku rê êzdî pêş de here. Tiştê êsa jî heye. Lê îro em jî gotî aqa serê xwe de jî, milê xwe de jî qewîn bin. Wekî em êdî mecalê nene wan ewna bêlin yan nehêlin. Em gotî dertêne rîngê Bila Tawusî Melek piştovanî me be, em rîngê xêr silamet ewil em rîngê xêr silamet derên, yê du de jî em serfinyaz derên. Wekî çimik milet temaşa me dike. Rast e. Xwedê saetê bide te. Serkeftinê dixwazim nava sportê de. Bi saet her tiştî de te re birayê min. Dubane dikî tu qerarê dîn, ulma, ewa giş jî baş e tiştekî cuda ye. Biraha dawa Tawusî Melek ser wa sportsmenê me hebe, ser me hemiye hebe û xwedê saetê bide we. Em jî gele we razî ne wekî em îro bûne mêvanê we. Bira Xwedê we re jî zaf hesab neke me re jî. Xwedê saetê bide we zaf razî ne û hatine we teklîf kirin hatine programa me. Şîrînê bira daxwaztina xwe xilasiyê tu dikarî dengê xwe bigihînî a miletê xwe, miletê me êzdî kerem ke. Ez zaf razî me ji kanala Laliş TV'yê. Xwedê mirazê we bike. Reme rê Apê Mîrze ve. Eva îro sava me miletiyê, sava me êzdîxaniyê gele tiştekî mezin e. Em pê vê yekê dikarin serfinyaz bin hemû ciya. Wekî îro aha em ber ziyareta xwe tên, rûdinên, dibêjin binê vir çend sal pêş de Rame Rê Apê Mîrze ve şayê milet dibûn. Şayê milet bûn binê Ermeniya bûk zavê xwe dibire ber dêra xwe Apê Mîrze îro sava me heca me çêkir îro qîz bûkê me. Bûk zavê me têne berheca me em serê xwe dayndinin. Ewa tenê ew sava me hemû tiştê je. Ez dixwazim we re xweşbextiyê, Xwedê sihetê bide we, Xwedê mirazê we bike. Bira aha kanala Laliş TV jî timê aha heve sava miletiyê kêrî miletiyê bê. Zaf we razî me. Xwedê min bê serê we bişkêne. Zaf razî me. Xwedê jî bira ha Problemê te bira tu çi hilbestê lê dikî bira serkeftin hebe zemat be. Xweş bin Xwedê me be. Kerem ke romanê bira te jî. Bira em gazê xwe dikin bira leke dînê me nekeve rê êzdiya de. Bira dînê me zelal, temiz bimîne nava milet de ziyaretiya me ye. Ez ê miletê xwe re pê dawa kal bava dawakî miletê xwe bikim. Kerem ke. Bira şêşimse min çira heçar qulpan e. Rizqdarê benî ademan e. Bira şêşimse min miletê êzdî bêrizq neke, miriyê êzdî jî bêxêr xêrat neke. Çimkî îro stûna erd û ezmên nava êzdî dayê de. Çar stûn in orta erd û ezmên de. Yek xêr xêrat in, yek qurban in, yek nanê germ e, yek jî nanê miriya ye. Em pê wan stûna digihîjne ezmên. Ew in stûnê orta erd û ezmên de. Bira şêşimse min dawa çiyê saet qeweta gişkî be. Bira şêşimse min piştovanî me gişka be. Bira kanala we re ez dixwazim hê pêş de çûyîn. Apê xwe re jî dixwazim nivîskara xwe de, kulamê xwe de bira timê serfinyaz be, pêş de here kêrî milet bê. Sportsmena re jî, gişka re jî, şervanê me yê êzdiya jî gişka re bira saet qewat binî serî ew e. Pey re hêdî hêdî pê qirarê kal bave me pêş de here. We re jî dixwazim xweşbextiyê birê min. Gelek em we razî ne weke mîro bûne mêvanê we. Zav razî me. Ji we gelek gelek razî me. Em jî. Belê temaşevanê me hêja programa me hate ser dawiya xwe. Ez biharim we xweş hat. Bimînin benda me heta careke mayîn.